شاندەیە ئەمریکیە تایبەت ji bo Sûriyê ragihand ku di damanihaza wîlayetên yekgirtî yên Amerîka û Turkiyê hewla guhertina Rêjîma Sûriyê dikin. James Cêfrî şandeyê Emerîkiyê taybet ji bo Sûriyê di hevdîtinekê de li gel Rojnameya Hurriyet ya Turkî re eşkere kir ku niha Amerîka û Turkiyê bi hemahengî kar li ser guhertina Rêjîma Esed û bi dawî anîna milaniyê li Sûriyê dikin. Herwiha Cêfrî serbar kir ku taka çareserî ji bo bidawî anîna şer li Sûriyê ew e kêmkirina rûbirûbûna leşkerî û pêşketin di proseya siyasî diriya avakirina Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê ye. Her li gorî heman rojnameyê de ye xuya kirin ku ev yek hat piştî çend rojan ji daxuyaniya Cêfrî dema ku eşkere kir ku tu kes di îdareya Emerîkî de nabîne ku rola Esed ya erênî li ser desthilatê heye bi taybetî dîwarê rêveberiyê û derbarê rûbirûbûn û ji navbirina rêxistina terorîst ya Daişê. Şandeyê Emerîkiyê taybet ji bo Sûriyê beriya du rojan li peymangeha Rojhilatan Navîn li Washingtonê ragihandibû ku rol û mana serokê Rêjîma Sûriyê Beşar el-Esed li ser desthilatê di destê gelê Sûriyê de ye û pêwîst e tevaya gelê Sûriyê biryarê bide ku Esed li ser desthilatê bimîne yan ne. Herwiha Cêfrî amaje kir û got ku Amerîka berdewam piştevaniya çareseriya siyasî û encamdana hilbijartinên azad û destpak li Sûriyê dike. Ji aliyê xwe ve Eymen Sûsan cêgirê Wezîrê Derveyê Sûriyê ragihand ku pirsa guhertina Rêjîma Sûriyê nabe tu kes nerîn û helwesta xwe bide û bi tenê ji mafê gelê Sûriyê ye ku biryarê xwe di vê derbarê de bide.